Dubare biryara daêxistina palavdgehên Kuwaşê derçû. Cara yekê nîne ku karê palavdgehên neyasayî li devera Kuwaşê ser bi qeza Sêmêlê ve tête ragirtin. Beşeke hevwelatiyan jî dibêjin, hemû carekê wastekarî û bertîl bi ser yasayê de zal dibin û palavdgeh dubare têne vekirin. Gomanê kirine çixmaq, çixmaqê xwe ji vê gavê tamirînin agirîna berne wê xaze û xaze wextê pêlê tê ser gundî de tên. Bawer ke em neşên berê de bernê, em neşên sibilê de bernê. Ji alê terşo tewalî ve, a ji alê de darobarî ve, ji hemî terefa ve têk çoy. Çi jîngeh li vê menteqê nemaye. Darê çend sala vê hişk kirî. Ji alê tu here bera Xwedê, cokê wan a, pîsatê wan a, hema hemî eşwayî berdina wan dira. Çi çi paqijî jîngeh nema li vê deverê, çi terefa ve. Ev e cara şeşê ye, heftê ye bêjin dê girin û dê girin û dê girin û hemî hemî belaş. Bi xir têne vekirin, bi wasta û bertîla têne vekirin birayê min. Akinciyên gundê Kaşê dibêjin, Palavdgeh bi şevê dikevne karî û kes nîne rêgiriyê lê biket. Derencam darûbar û tirş û kewal û jîngeha deverê bi giştî wêran bûye û di beramberî jî de hîç xizmetguzariyek negihiştiye gundî û rêka gundî belgeye li ser vê çendê. Vê na memela xamê û gazê ye. Ya gilîşî ye, ya kevlan e. Xwe heta tesî dar û bara dikit xwe dişt. Heywanetê gundî dikit û biçîka dikit. Xwedê kila vê gavê bê bin mana vê gavê tu hesê bê nêdike yan ne vê gavê. Elesa vê gavê bê nayet. Bes her tê de te. Xwedê kila ha biçîkê ha yê hesasî hebit ew bê didî îlleh xwe rondik çava tavêjit. Ha ji vê bênê. Tankera dîn wî ra rawestînin teqrîben saetekê dua nuqteka şoteya li wêrê. Piştî têne berda. Careka çend çolê xwe tine ve heta bi te spê de. Saeta 20 pê de tu rawestayîne. Heta careka dî roja dî saet bi te saet nîzkî melayê merqa bi dest havinê ve. Heta bija roja dî spê de saet 8. Îcraatê me dê tund bin. Parêzgarê Dihokê jî dibêjît, ev care çavniqandin li kesê nahête kirin û rêkarên yasayî yên tund hember serpêçkaran dê hêne girtin. Gehiştina madê xav yanî yê neftê bi hemî renga û veguhastina wê û birina wê bo menteqa pêşesaziya kaşê memnû e. Ez daxwazê li wan xwedanê tankera dikim, îcraatê me dê tund bin. Her kesê bihête girtin êdî em naberdeyn, seyarê wan jî dihêne hecizkirin, seyarê wan jî nahêne berdan. Her kesekê evî karî jî biket yanî palawgehê bidete şûl. Tebî palawgeh nînin ewa îcaza şûlekê diya heye. Îcaza wî dihête sehibkirin. Dê firêkeyne dadgehê. We me biryar jî ya day ew cih ka çi kargeh e dihête îzalekirin bildozera dê hinêrîn û dê text keyn. Devera Kaşê xwedan pîstirîn jîngeh li ser astê parêzgeha Dihokê Iraqê û bûye egerê pîsbûna ax û av û hewayê deverê û belavbûna çendîn nexweşiyên metirsîdar. Et niha ji da bo cara gelekê biryara daêxistina palawdgehên Kaşê derkeftiye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam. Gundê Koşê.